Komcivîna 15 ya Forma Netewên Yekgirtî li ser pirsgirêkên kêmaniyan li gorî biryara Encûmenê Mafê Mirovan berî du rojan li yek û dûy vê mehê anku duh û pêr hat lidarxistin. Mijara komcivînê pêşvebirin, pêdaçûn û reform di ragihandina 30 saliya Neteweyên Yekgirtî de bû li ser mafê kêmaniyan. Mijar jî li ser mafên civakên neteweyî û etnîkî bû di warê praktîk, dijwarî, derfet û Destpêşxeriyan de ji bo rêgirtinê li bihevçûnan û parastina mafên mirovan yên civakên kêmaniyan, Heso Hirmî, Serokê Dezgeha Êzdî ya Rêgirtinê li Cinosaydan yek ji desteyek çar endam bû ya Êzdiyan helbet li civînê amade bû, niha ew ji Amsterdamê rastewxwe bi me re ye. Heso dem baş daxwaza ev sal ya we wekû Êzdî ji vê komcivîna Netewên Yekgirtî çi bû çûku ez zanim berî niha jî di wan civîna de Salên borî hûn amade bûn. Ev sal daxwaza we çi bû? Zor spas destpêkê bo vê delîvê destxweşiyê li we dikeyin. Du wekî her sal bi rastî jî ferqiya cuda vê salê û salê dî formê bi xwe de bû. Bi ter ev sal bi terê serhindê axiftin ew ka çawa serê şinû piştî 30 sala ragihandina mafê mirova ji bo kêm netewa warê etnîk de warê yanî bo eqeliyeta bi giştî Serş nû wan fikir dikin ka çawa em dikarîn pêş de bibeyn. Guhê xwe bideyne dengê wan wî xelkî bi xwe, eqeliyat bi xwe çi difikirin, çi dibêjin. Ferqî di vê der de bû û eytemê çarê de bi rastî rê dabûn ku tiştekî bi vekirî jî her kes giliyê xwe bigihîne. Lê her çawa be piştikdariyeke baş e ya Êzdiya di vê formê de hebû. Em xitaba hemû kesê tê de hazir bûn jî teqrîben nêzîkê yek bû. Lê her yekê bi şêwazekî digehin. Êzdiyên Iraqê tiştê gelek baş. Êzdiyên Iraqê tê de hazir bûbûn. Ew cara yekê ye ku eşîrên Êzdiya bi xwe bi xwe tê de hazir bûn ka ew bi xwe çi dibêjin. Bi tir helbet wextê vê wextê Qurbanî bi xwe de hazir bin, bi tir bawiriyê hey wek qurbanî, wek şahid eyan, ew bi xwe çawa difikirin, ew çi dixwazin du mesaj ji Kurdistanê hatibûn. Baş e. Belê. Baş e, min dixwast bizanim bersiva karbidestên Netewên Yekgirtî li wir çawa bû ji bo wan daxwaza û ji bo wan gilî û gazinên ku we dikirin li wir? Elbet nivîsîn jî me dayê, me muqerrerê xas jî dît cuda. Wek saziya me saziya Êzdiya Enternasyonal bo berhênengarîkirina cînosaydê çunku me merkezê îstîşarî heye, me heqê heye em rapora dest jî bideyin, nivîsîn jî bideyin têne wergirtin. Hemû heykeliyetê Umam Mutehîde û formê wan de qebûl nakin rêkxirawên lokal hazir bin, tenê di vî formî de rê dana yanî rêkxiraw û komelê êt lokal jî. Ev ev daxwaziyê me ku kam xelek cî bête xweşkirin, rê bête xweşkirin, xelek bizivirne cihê xwe, emniyet wê der baş bit. Ev bêj ser şûyên êzdiye lê gerîn ser bête kirin hikûmeta Iraqê bi tir di warê tewîzê de, di warê harîkariyê de, di warê teahîla naciyatê de komeke Yani ya daxwaziya ya destê wan kirin aliyete vê şiklê kek dexîl. Ev kombûn çêbû piştî niho heta heyva sê dê çend nîqaşatê hatine kirin hemû dê kene tewsiyat ê giring dê jê wergirin û heyva sê det mars rûniştina 52 ya ya Meclis Hiqûq Însan dê li dar dê li dar xistin hingî dê li wê der jî nîqaşa serê kirin û bi şiklekî qanûnî dê ête rewanekirin ji bo Cemîa me ya Umam Mutehîda da ku bine qirar bo pêşerojê. Helbete diyar e pitir babetin ku ev sal û mijara ev sal ya wan civînan ku em civîna 15 ya ku bêjin Desteya Mafê Mirovan li wir daxwaz dikin ku guherînan bikin û yan reforman bikin. Ew reform di çi warî de bûn û aya di wan reforman de di wan guherînan de qet behsê kêmaniyên olî yan nijadî Di Iraqê de hatiye kirin yan di herêmê di bi giştî de? Hemû ser kêmanî hebû li ser hemû jiyanê lê li hindek welatên din heyîn wekî Iraqê, Yemen, Sûriye, Lîbya ev menatiqê şer lê çêdibe bi tir ser wan behs hate kirin bi rastî. Di vê carê de ser hindê gelek axiftin ew kesê mafê mirova diparêzin taybet kemeniya bê ser û şûn bin yan tehde li wan tê kirin çawa dê qanûnekê te çêkirin her çende yanî muqerrereke heye jî lê bi tir mafê wan jî bête parastin. Du giştî. Giraniyeke giştî ser hemû axivîn bes giraniyek kevte ser rastî Sûriya û Iraqê gelek li ser wê nîqaş hate kirin. Dewleta gelek Îran û Rûsya û Çîn gelek dijî dijî daxwaziyên ên ên van eqeliyeta derdikevtin. Hinde welatên demokrat jî bi tir pişta wan girtin ku bi tir gudariya dengê qurbaniya bête kirin wan bi xwe bi xwe bi tir gudariya van kesê temsîla van eqeliyeta bêne kirin. Yani dîtina min pêngavek baş bû. Ez hîvî dikim Eger tu rê bide ez tiştekî dî bêjim têre de. Fermo, bes bi kurtî çiku pisyar he dimahî min heye fermo. Helbet ev 30 sala çêbûyî ev ev îlana mafê mirova jî bo bo eqeliyata bi giştî hejdeh yanî kanûna yekê not û duya çêbûyî. Ew dixwazin guherînek tê de çêbit. Bi tir eqeliyata bidene pêş di warê siyasî, di warê demokratî, mafê mirov di hemû re. Şêdî min divê ez ser Êzdiya bêjim bi rastî qaziya Êzdiya qaziyeke geleke mezin e. Gelek baş bû. Yek ji kesatiyê merûfê Şingalê bi navê Eşerî Şingal axivî. Tiştê ez hîvî dikim ji Êzdiya wextê çine hêra yek etikêt û protokol û û tu zanîn çawa dê meseca xwe gehîn. Meseca Êzdiya geleke mezin e lê ew kesê dihatîn vê carê hindek kêmasî derêxistin. Ne dizanîn nuqta nîzam çi ye, ne dizanîn yanî tesewirê bike yekî ne dizanî navê komela wî çi ye, navê komeleke dî Bi her hal ev ne kêşe ev ne kêşeya me ye kak Heso kêşeya wan kese ye ku beşdar dibin. Lê min dixwest madem wî astî bîn. Madem te yanî pisyarek cem min dirust kir yanî ew şandê we û çar kes bin û dirî li ser çi binemayî bû û kê ew kes ne hilbijartin? Mesela taban em li wê dergehiştînek bi rastî ne mesela şandiye yê me em xwe herê dileyne. Me nûnerê me yê daîmî heye li New York û Vienna û Cinêv. Weke rêkxiraw, weke rêkxiraw. Bes ew ê dî, ew ê dî hatîn di rêya rêkxirawa re wan her kes jî dikare navê xwe binivîse heke şert û merc li gel layihet hiqûq însan bêne qebûlkirin, êzdî bin ne êzdî bin ter eqeliyat bin. Îsal e tiştê lê zêde bûyî rêdabûna hikûmeta jî, hikûmetê lokal jî. Yanî Ne li rêya Wezaret Xariciye de. Bê Wezaret Xariciye hikûmetê lokal minteqê cuda cuda ji Keşmîr, Kurdistanê li derê dî dikarin hazir bin ew tiştekî baş bû bi dîtina min da bi tir dengê hikûmetê lokal jî betê. Yani yanî miyar ew e ku ew ew rêkxiraw tescîlkirî bin li welata îcazê wan hebe. Baş e di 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 şandeyê we de ew diyar e Pîrdeyan nûnerê hikûmeta herêmê bû? Çunku ewî wezîfeyek hikûmetê heye di di kampan de. Belê ew ji qibelê Dairet Hicre û Muhacirîna Dihokê bû. Raporeke baş îna bû. Gelek îhsaiyat û ser kampa giştî tiştên baş tê de hebû bi rastî û peyva wî jî pa ez bêjim we dît ew temsîla hikûmetê kir li wê derê. Heso Hirmî Serokê Dezgeha Îzyan ya Rêgirtinê li Cinosaydê li ji Amsterdamê rastê xwe bi me re bû gelkî spas. Zor spas bo jî.